نزدیکی 100 روزه موچه مامۆستایان نەهاتیە دان و پشتیمانکردنا بەشێک ji مامۆستایان پارێزگەها سلێمانیە بۆ هۆڵên xwandinê. Hên ji mamostayên Sunûrê Qeza Amêdiyê jî piştgiriya wan mangirtina dikin û dixwazin bi zîtirîn de moçeyê mamostan bête dan. Çunkî ev mamosta bûye qurbanî milmilaneyên siyasî lê herêmê. Asok mamostayekî nahê şelezê piştgiriya xwe bi wan mamosta dikim. Yani ev boykotên holên xwandinê dikin ji ber ku mamosta ev bûye zahiya hemî milmilanên siyasî ev li Herêma Kurdistanê. Dixwaziş êketiyên mamostayên hemî deverê dikin û hemî mamostayên deverê helwîstekî girtî hebit bi hindê ev hikûmeta herêmê xwe kêşit mamosta bikete xwedan. وقت مامۆستا ئەنی پیڤیا ئەوی ڕاتی ببە وی معاش بێ ئەگەر ئەو معاش جی نەبی ینی ئەم سێ هەیڤە چار هەیڤە جارێکی مسوگەر ئەنی بە تەسیرێکە سلبیە هەی سەر ژیارە مامۆستا هەتا سەر ئەرک و واجبی وژی ینی بەلکی وەک پێدبی نەشێت ئەرکی خۆشی گاوێ ئەدا کرد. Berpirsê Kertê Amêdiyê Yekîtiya Mamosteyên Kurdistanê Liqî Duhok dibêjit. Em piştevaniya her mamosteyekê dikên daxwaza mafê xwe biket û tanûke 2 milyar û 500 milyon dînar firoqatên mamostayên Amêdiyê nehatîne dan. Em ji wekî ketê mamostayên Kurdistanê Kertê Amêdiyê piştevaniya her mamosteyekiyan ku rêkê medenyane daxwaza mafê xwe biket ku ev kîmtirî mafê seratiya jiyana wan pêpirê vebişîtin. Hikûmeta herêmê hetanûke 2 milyar û nîva qarzarê mamostan bêjne firoqatê mamostan hetanûke Silêmanî û Hewlêrê û çend perwerdeyekî dûyeke firoqata wergirtine bes ev bû mavê 3 salan hetanûke ji ber eger nebûna bûceyb heceta wan ev firoqata bû mamostan nehan dan û rastî mamosta jî gelekî bêzar bû. Seralay ku mamostayên Silêmaniyê û Hewlêrê û Duhokê ew firoqat wergirtîne. Lê li Sunûrê perwerda Qeza Amêdiyê nêzîkî 1100 mamostayan ku ji salên berî 2003 û tanûke ew firoqat newergirtîne. Lewma jî mamosta dixwazin ku pitir giringî bi mamostayan bête dan. Da ku bişên bi temamî bi erkê xwe rabibin. Nihat Weremarî NRT Qeza Amêdiyê.